جزوزانên bilind dengê şivanên zarok bilind dibe. Şivanekê ew behsa bêdewiya xwezayê dike. Li her welatekî jiyan li gor ernigariyê dikeve dirûvekê. Welatê Kurdistanê jî li gor xwezayiya xwe jiyanek efrandiye. Lêbelê taybetiyekê Kurdistanê heye ku wê ji welatên din diguhere. Xwezaya zozanên serhedê jî ne perçeyekî jiyanê ye. Jiyan bixwe ye. Koçer bi hatina buharê berê xwe didin zozanên serheda Bakurê Kurdistanê. Em ji destpêkê de em ji Sêrtê navçe Şîrvanê tê. Navê min Sewcî ye. Em koçerê Mamediyan in. Em ji Sêrtê bahara tên yayla tên zozanê, zozanê Mûşî be, yê Wanê be, ferq nake, Bitlisê be. Em tên çeda çarmeh nîvan dibînin, paşê em vedgerin welatê xwe. Erê wela îşî me heywancilîk yani îşî heywanî em dikin. Yewe siba zû xwe ji guherê radibe diçe. Diçe çêrê heta saet nehê rojê. Tê em didoşin. Dibin malê dixin panîr. û paşê sibê mandere tê em didin manderê dibe diçe difroşe. Vî muqamê mesela. Erê wela. Peki zozanên serhedê çawa ye yani bu çêrandinê? Zozanê serhedê zozan heta zozanê ferqewî heye. Mesela evê an xweş ji me re hine dûre mesrefa wî zêdetir e. Hatina me kamyona, çona me payzê vegeranî de zehmetiya wî biçike heye dûre. Dora Bitlisê biya daha ji me re başî. Evê haye normal yani dîsa jî baş e. Şikir ji vê re jî. Wexta mirov berê xwe dide Kurdistanê, li her herêm, bajar û gundan taybetiyên xweser hene. Lêbelê hin taybetiyên ku rasterast Kurd û Kurdistanê tînin bîra mirov jî hene. Yek ji van taybetiyên girîng koçerî ye. Mirovên xwedîpezin ji her bajarên Tirkiyeyê berê xwe didin bajarên hênik. Heywanên xwe li çiya û zozanên hênik didin çêrandin. Em 5 meha hire dibîn. Car her 5 meh nîv û sam hire dibîn. Baş em hûn bîne diborin. Zarokê me jî hûn bîne wekî me. Ew jî ne xwendan e. Em bê her rojî dibe em biçin. Hûne heywan bîne dibe em biçin. Ev 2 sal em ha elmîne em ha diçin. Ha xweş dir e. Ji heywanê me re jî ha rehettir e ji me re jî. Xwedê rehettir e. Nêv heywanê pir be zehf be saz zor e bêrî jî zû derbasna be û şivaniya jî ne xweş e. Heywanê min rojê rehetîn û bîne. Wela zehmetî jî heye, rehetî jî heye. Baş e normal e dibor. Ew. Em her sal tê? Em her sal tê. Em hûn bîne ber me ne zor e. Mesela ez hevîr dikin, dipêjin, şîrê xwe çê dikin, diçin 2 cara diçin bêriyê. Xwarin çê dikin, ew e zarokên cil dişîn. Ew e. Niha em hatine tanîra me tune ez yê sêlê çê dikin. Lê em ê tanîrê ji xwe re deynin hêja em ê tanîrê bidin. Ez ê tanîrê çê dikin.
نابو مر أرى المر بغيره Li zozanên aliyê Mûşê xweza kiraseke nû li xwe kiriye. Kirasê spî rengê xwe guhertiye. Dar û ber çavên xwe vekirine, xwe amade kirine ji bo biharê. Di mehên biharê de mirov berê xwe didin çiyayên aseyên Kurdistanê. Ev rewîtî hin caran bi hefteyan, hin caran bi mehan didome. Di mehên herê xweş ên salê de koçer tevî keriyên bez berê xwe dane welatên xwe yên rastîn. Kon û mala xwe li kontarê çiyayê Kurdistanê de vekirine û dest bi karên rojane kirine. Rojekî de em siber radibin pezê me diçe çêrê tê em didoşin rojê du car. Zehmetiya wî heye tabî. Şixulekî yani qazanca wî zîde tune jî yani em yere bavê kalê me em berdandin ha. Kalê me da destpêkirine hetan ha. Em piçûk bîne em şivanin û heta vêga jî em şivanin berdame heta mirinê jî jiyan berxwedan e. Zarokî me hene belê. Xulamê te bi heft heb zarokî me hene. Wallah mektebên giva biharê em tên em jî derdixin. Rastî îsa 2 sala jî dî naçin. Çawaş koronayê bor vadî dev ji mektebê jî berdane. Konê wan ji mûyê biznan e. Konê reş hin jî li ser 3 sûtnan in, hin jî li ser 5-6 an 7 sûtnan in. Konên wan li gorê hejmara malbatê tê guhertin. Malên mezin û nüfusa wan zêde, konê wan jî mezin in. Gulanê da tên here. 15 roj gulan diçe em tên vê de. Hûn mesavê dirê kirê dikin, hûn ya hema ji xwe Em nala em kirê dikin. Kodawê 100 milyar sam didin. Em deştê jî aynı wisa kirê dikin. Aynı wisa em didin. Em panîr jî didin xwe zozan. Ziftanê jî em gundê xwe ne aynî ho heyvên xwe dikin hemam navçe te diye paz nadoş. Bêca hingê paz berxê wî heye. Em berxa dimêjînin. Berxê xwe em bêsilî dikin xwe dikin difroşin. Heta dibe bihar زعيني هو ده سبيتك Koçer kesên azadin xwezayê başnas dikin li gorî şert û mercên xwezayê dijîn. Mirov dikare bêje ku bihar cejna koçeran e. Hin caran sê çar kerî, hin caran nedeh keriyên bez bi hev re dikevin riya zozanan. Keriyê bezên koçeran ji 300 mihî heta 1000 mihî jî tê guhertin. Keriyên bez ên koçeran carnan ne tenê yên wan in. Carnan pezên cîran û xizmên xwe jî bi xwe re dibin.
İsal hayvan başa. Yani gori sala isal başa. Ya yine değer oy baş, yani fiyat oy normale. Tabii yani hem her tişte hesap kişi disa ne disa ya koy zamanı ki ama disam da bir isal gori sala baş etre. Hoşça tabii hem naz dikin hem bir şey çansal cevap ne vidi. Evet dübe dostu hem ten vidi. Ben nasıl kirgi ama deme bari hem ilk hatta ben çadırı kova kirin. Paşım ben mala hoğani. Ben böyle hani ki işi meselek besa uygun be. دوتني والله أمهم بينا نزوله بين أمهم بينا زيادة نزول تاني باني رو بيدي هريمري تشينك أم باز دبرم باز إخوان از عولي أم بيجن بارزوني دكين بردن مسقلي و پیش بینا خود ده قاسه 20 دقیقه أم هیوینی أم بيج مايي طاوجني و چید به قاسه ساعت که دو چید به أم دگیویش تدی وگی شویدیم دارامیا صوت شيتكين دوتينوي داري صبيد دم عمرو شيتش کوچر تیوی کریین پس تیوی زاروکوزی چان لکل کاچیایان جانکی نو انگواره که جخرا هلد بجیرن جانکی دل نزم هلد بجیرن تنه چند علاوین کو خوارنه تیده چیکن و چند دوشک و لعیفان بخوره دبن. ددم سالین بهار و هاوینان ده براستی مالا هری مزن و دولمند آ کوچرانه. خوارناوان و آواوان جی خوزایه. لالیک پستین دوتن لالیک خوارنتین آماده کرن. ایوارا جی پشتی خوارنه جبو روژادن سبه زورابن زوجی درازن.